سلام هەواڵۆ هۆم بخێر هاتن ئەم دیسا bi vîdeoyek tijî zanînê nibûnî bihevrenê. Mijara me ya îro nêrîna altan tan ya dibêje ti têkiliya Kurdan bi bajarê Amedê û bi pêve girêdayî bi navê Amedê re nîne. Yani dibêje Amed ne bajarekî Kurda ye. û peyva Amed bixwe jî ne Kurdî ye. Ez ê bi pergala rabin ra bersîva vî zatî bidim. Hatta dayı videoyu tamaşa bikin, ez ê zanînên li cihek din peyda nabin bi hewera beh bikin. Dubare bêjim. Dostên hêne bîn abone bibin abone. Ji bo weşanên me bikêne gelî kesên di hesabên xwe yê medya civakî de behr bikin. Videoyan beecibînin û texsîra şîroveyan nekin. Em kanala xwe mezin bikin. Hûnê divê sohbetê de jî bibînin, zanînên ez divê kanalê de behr dikim, ji nan û avê zêdetir yên ji we re ji me re lazim bibin. Heke em ji dil nêzîkî van zanînan nebin, di navenda me jî xwe de bicih nekin, xelkê paştexta me jî ji me bistînin. Altan tan. Ev zatê muhteremê hûn dibînin. Sala 1958 li Estila Midyatê ji dayîkek Tirk û bavek mehelmî hatiye dinyayê. Sala 1980 di Partiya Refahê de dest bi siyasetê kiriye. Piştre wekî nîskê li derdora partiyên Tirkiye yên rastgir û dînvan re ziviriye û mixabin di navbera salên 2011 2015 de bi navê Me Kurdan wekû wekîlê Amedê çûye Meclîsa Tirk. Pirtûkê stûr û qerase nivîsandine û yek ji halxweşê bajarê Amedê ye. Zarokên wan di navbera Amed Stenbol û Amerîkayê de tevnê dikut. Camêran dewlemend e. Gelo li ser ked û xwîna kê danîne? Kê ji kû anîne? Xweyê kevin bi kî ve teriqandin? Hêcayî lêkolînê. Wehbî Qoç. Vî pîresayê dev û qonên wî gihatîn hev. Yek ji dewlemendê herî mezin yê Tirkiye belkî dinyayê jî. Heve daxuyaniya wî û daxuyaniya altan tan hev wext temaşe kir. Eva li ser welatê kê danîn? Ev pere ji kê anîn? Jêdera zengîntiya wan hêcayî lêkolînek taybet. Altan tan niha yek ji nivîskarê Independent beşa Tirkiye. Dema navê Independent tê gotin, rojnameya İngiliz The Independent tê bîra mirov. Na, ev Independent ya şirketek medyaya Erebistana Suudî. Altan tan duyê vê hezîranê yani ji beriya sê çar rojan di malpera da başa gotinê de yani Independent beşa Tirkî de. Videoyek 20 deqayî weşandiye û di videoyê de dibêje têkiliyek ya qewmê Kurd bi nav Sûrhên Amedê û bi navê Amedê re nîne. û Amed ne bajarekî Kurda ye. Camêro dibêje heke hûn li Kurdîtiyekî digerine li nav Sûrhên Diyarbekir de ev Kurdîtî nîn. Yên dibêjin Amed bajarê Kurda ye bi cehalet û rebendiyê tawanbar dike û di vî aliyî de ya tê devê camêr texsîr nake. Video 20 deqeye min bi qasî 3 deqeya biriye em destpêkê ji devê zelam guhdar bikin û piştre ez ê bi pergala rabin ra bersîva wî bidim. Di dawiya videoyê de kê cahil e, kê alim e, hûnê qerar bidin. Arkadaşlar bütün dünyada isimler çok önemlidir. Yani isimler bir müddet sonra semboller haline gelir, bir müddet sonra da temsil olur ve asimilasyon isteyen, asimilasyon yapan bütün faşistler dünyanın her yerinde önce isimlerle oynarlar. Mesela 1000 küsür yıllık Diyarbakır ismi
işte 1937 Kasım ayında Mustafa Kemal'in bir Diyarbakır ziyaretinde ne olduysa, niye olduysa bir anda Diyarbakır oldu. Şimdi gelelim bu Ahmet, Diyarbakır, Diyarbakır isimlerine. Her ne hikmetse bizim Kürt ulusalcıları da Diyarbakır kelimesinden alerji duyuyorlar. Niye? İşte efendim bu Diyar-ı Bekir, Bekir bin Vail bir Arap aşiretinin reisi tarihte. Burası işte o Arapların diyarı anlamında Diyar-ı Bekir denilmiş. Biz bunu unutturalım. Peki ne koyalım yerine? Mustafa Kemal'in koyduğu Diyarbakır da olmaz. Bula bula Ahmet'i buldular. Ahmet'in de aslı, onu da yanlış söylüyorlar, Amit. Hatta daha da geriye gidersek Süryanice Omid. Yani Kürtçe ile ve Kürtlerle direkt bir alakası yok. Şimdi kısaca önce bu Amit ve Diyarbakır mevzunu anlatıp size devam edeceğim. Diyarbakır çok kısa bir anlatımla bütün bir bölgenin adı. Eğer bir bölge takımından bahsedeceksek, bir temsilden bahsedeceksek, Diyarbakır ismi bölgenin Ahmet, doğrusu Amit, kökü Omit, bu ise Diyarbakır Sur içinin, yani şu anki Diyarbakır kale içinin tarihteki adı. Bu konuda çok kısa bir iki şey daha söyleyeyim. İlk olarak Amit ismine, Amida ismine milattan önce 1300 yıllarında Asur kralı Adat-Nidari'nin kitabelerinde rastlıyoruz. Milattan önce 1300. Ve o günden bugüne şehirde hiçbir zaman, bakın bunun altını çiziyorum, bütün cahiller şimdi feryat figan edecekler, etsinler, isterlerse kafalarını tavana vursunlar. Bir şey biliyorsa gelip anlatsınlar. Milattan önce 1300 yılından bugüne kadar Amit, yani Diyarbakır surlarının içi kale şehir hiçbir zaman kültür, müzik, sanat ve edebiyat anlamında bir Kürt şehri olmadı. Bu İslami dönemde de böyle. Yani o dönemde Bizans idaresinde Ermeni ve Süryani ağırlık. Tarih boyunca dediğim gibi Diyarbakır eğer bir Kürt kimliğinden bir Kürt temsili ortaya koyarsanız Suriçi hiçbir zaman, tekrar söylüyorum, kültür, sanat, müzik, edebiyat anlamında bir Kürt şehri olmadı. İşte bunu bilmeden Ahmet ki tekrar söylüyorum bu da muharref yani bozulmuş şeklidir. Kelimenin aslı Amit'tir bütün belgelerde. Çok daha gerisi Asurlular ve Süryaniler döneminde ise Omit'tir. İşte Ahmet dersen Kürt, Kürtlüğü temsil ediyor. Diyarbakır dersen Tukaka. Biraz tarih okuyun. Bakın Meydan Larus'a bakın. Britannica'ya bakın. İslam Ansiklopedisine bakın. Nereye bakıyorsanız bakın. Melik Ahmet'i bilmeyen, Balıkçılarbaşı'nı bilmeyen, Diyarbakır'ı bilmeyen, Amid'in içini bilmeyen, ailelerini tanımayan fetva veriyor. Ahkam kesiyor. Jibu guhdarın Türkiye ve ne başa ez vekut cevher vergerinim. Dibece nav giringin. Pişti demek ki ev nav dibin sembol o nasname. Hemî faşistin dixwazin asimilasyonê pêş bêxin ewl bi navan dileyîzin. Faşist. Yani behsa mesela navê Diyarbakır yê ji 1000 salî zêdetir sala 1938 Atatürk wekû Diyarbakır guhert. Niha em werin vê meseleya Amit. Her çi hikmet be netevvanên me Kurdan, xwecî tê xenavde netevvan. Yani bi zimanê halê hazır milliyetçi, faşîstê behs dike ew in. Netevvanên me Kurdan jî ji peyva Amet acizin. Çima? Dihizirin navê Diyarbakır ji reysê eşîra Ereb Bekir bin Mahir hatiye ew dibêje. Yani ev nav tê me'neya diyarê Ereban û dibêjin em vê bidin ji bîrkirin.
Yani netevvan dibêjin. Em yani. Başa em çi bêxin cihê wê Diyarbakır'a Mustafa Kemal jî lêkirî nave çûn Amed peyda kir. Navê wê rast jî nizanin. Navê rast Amîd e. Hê jî em herin paş bi Suryanî Amîd e. Têkiliyek ya vî navî bu Kurd û Kurdî re nîne. Kê dibêje? Altan Tan. O video dirêje. Camer çi hatiye dava taksir nekiriye. Ji sebeba em Kurd dibêjin navê rastî Diyarbekir Amed e û Amed jî bajarek yê Kurda ye Camer û me bi faşîzmê, asimilasyonvantiyê û netewvantiyê sünçdar dike. Hûn nenêrin Atatürk'î dide rexme. Ew pêxwarina mesele ye. Altan Tan devam dike yani. Di videoda, video hava guhdarkirî de. Niha bi vegotinê Kurd ji we re bêjim. Diyarbekir navê hemî herêmê ye. Amed ya rast Amîd, rayê wê Amîd, navê hindirê Sûrhê ye. Yani navê dîrokî yan nav genha Diyarbakır e. Cara ewil em ji beriya zayînê 1300 di belgeyên Kralê Asûr de li rasta navê Amîd hatîne. Ji wê rojê heta bi îro ez binê wê xet didim. Camerû Altan Tan dibêje. Ez binê wê xet didim. Ji beriya miladê 1300 heta bi roja me tüccarî nav Sûrhên Amedê nebiye bajarek yê Kurdan. Ez dizanim cahilên xwe herînin li erdê bidin. Bila serê xwe li dîwaran bidin. Dibêje tiştekî bizanibin bila werin bêjin. Ne di wateya çand, ne huner û ne jî müzîkê de ticcarî bajarê Diyarbakır nebiye bajarek yê Kurdan. Devam dike. Ev di dema İslamiyetê de jî wisa bî bajarek yê Ermenî û Asûriyan bî. Dubare dibêjin heke hûn li nasnameyê Kurdî digerêne Diyarbekir ne di aliyê çand, ne edebiyat, ne müzik û ne jî huner de tüccarî nebiye bajarek yê Kurdan. Yên vê nizanin dibêjin em bêjin Amed dibe bajarê Kurdan, bêjin Diyarbekir Tuqaqa. Tuqaqa jî çi ez nizanim. Camerû dibêje gemek dîrokê bixwînin. Ji me re dibêje. Li meydan Larosê binêrin. Li Brîtanîka binêrin. Li Ansiklopediya İslamê binêrin. Yên Melik Ehmed nizanin. Baroşlar başî nizanin. Yên Diyarbekir nizanin. Hindirê Amîdê nizanin. Malbatê wê nas nakin. Futwalê dedi. O zirtandik. Hesemadik. Ew dizane, em nizanin. Ew xwe Amedê ye, em biyanîne. Wekî hûn jî dibînin Camerû lingê êş hildaye û dihêre. Me Kurdan cahil pênasa dike û dibêje yên qîma wan newe bila serê xwe li dîwaran bide. Berde peyva Amed û yan jî Diyarbekir dibêje ew bajarê de hezar salaya hûn wekû paştexta Kurdistanê dizanin neya hewe. Tüm têkiliya wê bi hewe re yani bi Kurda re nîne. Min gemek li bertekên bi qewlê vî bermayiyê mehelmî netewvanên me Kurdan nêrî. Hinan dijînkirine yên gemek xwe siyasî zan dikin slogan avêtine o kesîtiyên maqûl jî yani xwe maqûl jî dizanin di nîvî de sekînîne û ji xwe re dibêjin belkî rast dibêje yani belkî Altan Tan rast dibêje. Ma ev deryaya elim
Yevra bike. Ev 20 sala ez dibêjim. Kilîleyên rastiya me Kurdan di pergala rabin rade veşartîne. Min ji beriya 5 salan pirtûka wê nivîsand. Ev çû 4 sala ez di vê kanalê de bêwestan ve dibêjim. Mixabin min bi zêde kesan neda fêm kir. Pirsgirêk di vegotina min de ye û yan jî di qodên ezberkirî yên dibin hişê we de hatin bicihkirin de ye nizanim. Ez hîvî dikim piştî vê vîdyoyê hûn êdî vê pergalê ciddî bigirin. Hûn dibînin hûn ciddî negirin xelkê paştexta hewe jî ji hewe bistînin û ji çend dijîn û sloganan zêdetir tişteka hûn bikin ya tinebe. Yani wekû qelemelgir ez dibêjim, wekû rewşenbîr dibêjim. Ew behsa rewşenbîr û qelemelgira dikim. Ew ê sosyal medyayê bikartînin werhasî yani ez behsa wa dikim. Xwe rewşenbîr difroşin û edebiyat wan û nizam çi xwe difroşin ez behsa wa dikim. Temaşe bikin. Satyêka berteka li hember Wehbî Koç derketî li hember Altantan dernek. Gelo tişta Altantan gotî jiya Wehbî Koç kêmtir e. Altantan bêje paytext ne ya heweye. Tu têkiliya hewe bu paytexta hewe re nîne. Niha em hatin bersîva ez bidim vî hêzçêrayiyê zihndagirkirî. Hêzçêrayiyê zihndagirkiriyê bermayê mihellê. Ez bi belgên etîmolojîk taxibim. Bavegîdekê bikaribe bi zanistî vê tezê pûç bike bila kerevke derkeve pêş. Sê stûnên binyat yên zimanê me ji zimanên din cuda dikin hene. Sê stûn. Yek me'ne li peyvê li tîpê hatiye barkirin. Du pey bi pergala rabin ra pêk hatiye. Sê du Kurdî de peyv rastgele nehatin esas kirin. Her peyv bi pergala rabin ra hatiye avakirin o me'neya peyvê dikilîleyên radengê peyvê pêk tînin de veşartiye. Me'neya peyvê dikilîleyên radengên peyvê pêk tînin de veşartiye. Ev jî tê wê me'neyê her peyva Kurdî belgeyek şaş nabe ya dîrûkê ye o bi taybet jî ya dîrûka me Kurda ye. Yadin di zimanê me de radeng yani peyvên Tirk dibêjin ünsüz. O deng çêker hene. Radeng kilîledarin o kombinasyonên peyvan sembolize dikin. O denk çeken bê kilîlene o kombinasyonek ya peyvê sembolize nake. Ji ber wê di avana zimanê me de wekû normal denk çeker nikarin peyva çêkin. Yani nikarin werin destpêka peyvan. Ama ame jî di nav de bi hezaran peyvê bi denk çekiran dest pê dikin hene. Peyvên bi ayê dest pê dikin di rabin rakirinê de ya dan çeker dibe pêşkir o peyvên bi her hev denk çekerên din dest pê dikin heya arîtê pêşiya wan di rabin rakirinê de. Dostu hevalên netewvan ya bi qewlê wî camêro yên nû li rasta qenala min têne derheqê me'neya van xalan de tam min 100 vîdeo li vê qenalê bar kirine. Pirtûka wê nivîsandiye heke hûn bixwazin hûn dikarin ji pirtûkê û vîdeoyên qenalê fêrî me'neya va xalan bibin. Niha li gor van qewlê zimanî em amet bi qewlê Altantan Amîda rabin rabik. Ha vê jî bêjim. Ji beriya 3 sal û nîvan yani 12 mijdara 2022 min li ser navê Amet û çend bajarên din di vê qenalê de vîdyoyek weşandiye. Ev vîdyoa ji bo xatirê camerê mihelmî çê dikim tinê dubare ya wê vîdyoyê ye.
از وی ویدیوی و چند ویدیوین گریدای پیوین و سجره و دبیجن در رزناوک یا لیستنه ده کم بکن هم دکارن لحمیا تماشا بکن رزناوا لیستنه یعنی oynatma listesi ام da ekranı da jî binivîsin binêrin ji kerema xwe baş guhdar bikin xêrnexwazan êrişek seranser dane destpêkirin û bi dijîn û sloganan em nikarin pêşiya va êrişa bikir ew bi şîrê dîroka viran êrîş dikin û divê em jî xwe bi kilîleyên dîroka rast biparêzin kilîleyên dîroka rast biparêzin Ahmet da ekranı da jî dinivîsin hevano navê Ahmet ne bi dayê diqede bi tiyê diqede me got peyvên bi ayê dest pê dikin di rabirrakirinê de ya tê pêşiya wan yani ya dibe pêşgir dema em yayekî bînin pêşiya navê Ahmet dibe ya met du Kurdî de hemî peyvên bi ayê dest pê dikin di rabirrakirinê de pêşgira ya dikirin Diyamet de ya pêşgir e me ya ji metê veqetant bî ya met yani ya ehlê met ya tabi'ê met ya girêdayî met em dizanin met împaratortiyek ya me Kurdaye dîsa bêjim Ahmet met bi tiyê xilas dibe ne bi dayê ev deng di Kurdî de pir tevlî hev bîne da û tî Videoyên servên di kanalê de çêkîn hene heva dikarin temaşa bikin niha di Kurdî de met bi xwe tê çi wateye em rabirra bikin û wateya wê kifş bikin ya met ya pêşgir me navend mirov di Kurdî de mirov navenda mirov me ye dengçêkêra kirinê tî çalekî çişmere dibêje encame çalekiya kirina mirov çalekiya mirov kirî deng çêker guherdarin ya girîng radenga me û tî ye ez ji vî halê rabinrakirina peyvê re dibêjim nasname niha em di Kurdî de yani ez di Kurdî de peyvê li ser dilinga lêkolîn dikim em destpêkê wekî me niha kirî peyva ya met de me kirî em destpêkê peyvê rabinra dikin yani wateya wê dertêxin em ji wî halê wê re dibêjin nasnameya peyvê ama ev tinê nebese heke di nav tevna ziman de secereyek wê nasnamayê timam dike tinebe wate ihtimale ew nasname ne qet'î be yani jî ne zanistî be niha me nasname kifş kir nasname ji bere çi dibêje ji peyva Ahmet re dibêje ya met tamam pirsgirêk vê denîne niha em di nav tevna ziman de li nasnam secereya wê bigerîne em herin bêjeya mîtra meşhûr e hin dibêjin dînê gîzemdar herîkî navekî lê dike 300 sala lêkolînawê hatiye kirin heta niha jî nasnameyek ji re nehatiye peyda kirin mîtra ji beriya zayînê belkî bi 100,000 sala ye mane camerû pasnê xwe dide dibêj beriya zayînê 1300 da ez diçim heta wada yani ez dîrokê de pir kûrim derya me bi qewlê soranê me gotî zeriya me filan heta 1300 sala çûne em herin mîtra ji beriya mîladê belkî 100,000 sala ye dest pêka ji dîroka mirovtiyê tê heta niha
میترا میترا پیوک هفگرتیه جمیت و را پیکتی نها من راج میترا وکر چه مالویدی؟ میت ما میت من دو ویدئویه میترا یک بناوی میترا یک میترا دو دوی قنال ده چیکرنه حوال دکارن امی واجی بخن رزناوا لیستنا ویده ویدئوی ده حوال دکارن ویجی تماشا بکن واتای ناوی میترا چیه میتراش کده دیروکاوی چوه چیروکاوی چیه همین و گوش جمیت و را پکته راش خواهم زانه چیه کوک یعنی رای دارگی رای مروف رای هر تشتیه را جیان برا پکته جیانک برانا به هند زانن منطقه خوزای اوه نه حال ویدی میت دمینه مد چی بی؟ مد چالکیا گرنا مروف میت چیه؟ میت چالکیا اید مروف ویدی جی میتی ویدی جی میتی هیا یا هاتی گوهرتن چیه؟ او ایه یعنی دنگ چکره denk çeker Hindistan'da Kürtler kombinasyona sembolizana ki kelile envaninin guherdar. Yani çalek ya maruf giri, o çalek ya ayde maruf hemen işte. Em jüvedi verin mitani. İmparator Türkiye Kurdaya, Jiberiya milade 1505'ye, hatta 1305'ye ki giruga resmi usadı beja, İmparator Türkiye cihani hatiya ava kirine, hükümlü cihani kiriye 300 sala hüküm ajutiye berdavamı ya huri berdavamı ya goti berdavamı ya Kurd zamanı berpanirte hatta bir mitani. Mitani 1505 hatiya ava kirine. Heji jdiruka meru goti ve vetre. Mitani havanno, mitani. Mit an Hunzanın da Kurdi de paşgira zedayeye. Mantıkat dedi terkit beci çoğul ek. Paşgira zedaye, paşgira embek işte. An daran, malan, havalan, zelalan, belalan an. Paşgira. Ne dema en paşgire jevetkin, paşgira zedeye jevetkin. Çi demine? Mit demine. Yani mita, mitra. Ev iyate da yunzana aidiyete yani. Yani vakti emver gerinin dibece mitlere ait olan mitler. Mitan, mitler. Em jüvedi verin met. Megu metciv, ya metciv, Ahmetçi bitiye xilastı be ne bedayı. Ef denk çeker guherdarında Kurdi'de ya denk çeker terli herbine ti o da met. Met çiye? Me disal cihe khoya me ti çaleki disal cihe khoya ve de disa o i hatına guhertin. Yani çalekiya kirin amrof. Mite de çaleki ayde mirov, mete de çaleki kirina mirov. Tiştek ne hatiya guhertin. Her duji ayde mirov. Yek kirine, yek aydiye. Neha, me secere ek sağlam, o qaim, jimitra bigre, hatta met, jipeyva, amedre, peytak. Dukurdide. Mane camirud beja, tekiliyek ya peyva Ahmet bu Kurdirenine tekiliyek ya Ahmetci bu Kurdarenine. Mesela ve şmitra ani hatta met. Zaten Ahmet ya met. Yani ya ehli met ya geri daimet. Li de duxwazim vê pirsê ji vî qerasê zelama bikim. Heke ji beriya zayînê 1300 sala navê Ahmet wekû Amit yan jî Amit ev tiştek xwezayiye li gor fonetîka xwe nivîsandine. Di nivîsarê Qiralê Asûr adat nêrarê re derbas bîbin. Wê demê Ahmet ji Kurdîtî dikeve. Di zana te de temenê dîroka Kurda 1300 sal nîne? Altantan, Camêro, efendiyên xwe yê ev fêrî te kirîn jî bide pêşiya xwe û were. Ev e qewl û pîvanên zimanê Kurdî ku
her peyvek yavi belge şaş naba ya dirukiye. Em be belgeyin etimolojik takıbın. Ke cahile, ke rabana, ke seri xali divaran bide. Em be belgeyin etimolojik nişahef bek. Eve hal o ve meydan. Ve jibecim, davi çensel salan, henan cihin çekiribin, navlekiribin, nizanım ama bi zamanek biyani, yani bi zamanek kavmek garip, kesi navli kuçeki valati meji nekiriye. Kesi navli kuçeki valati meji nekiriye. Hemi navli Kurdistan'ı khas o khurri bu Kurdine. Hatta berde Kurdistan'ı navin pir cihin ne Kurdistan jî bu Kurdine. Şıkhule Zarukaya Reiseki Aşire Araban hatiye navê xwe li Diyarbekir kiriye û di cihda Kurdan û di cihda hemî Kurdan paştexta xwe bi navê Reisê Aşire Araba bi nav kiriye. Heke bîr û hişê Kurdan ev qas vêl biya yê çawa herî kêm ev 15,000 sala li hember hemî xwînkar û qirkerên bi kilôxên mirovan kelhan ava dikin li ber xwe dabîne û heta bi roja me wekî bistê li ser linga ma bîne. Heke bîra we ew qas vêl biya ê çawa li ber xwe dabîne. Altan tan îtirafek pir girîng jî kir. Bawerim bala kesî nekişandiye. Em ji dengê wî guhdar bikin o piştre îtirafı temaşa bikin. Doktor Selçuk Mızraklı seçilir seçilmez yaptığı ilk işlerden birisi benim evimin de önünde şu an bu konuşmayı yaptığım evimin önündeki 639'da Hazreti Ömer döneminde Diyarbakır'ı fetheden İslam ordularının kumandanı İyaz bin Ghanem, caddenin ismi İyaz bin Ghanem, bunu değiştirdi. Kardeşim Aleddin benim de bulunduğum bir sohbette dedi ki doktor sana tuzak kuruyorlar. Bak bu şehrin 1400 yıllık bir İslam kimliği var. Bu İyaz bin Ghanem ismiyle niye oynuyor? Çedbece Selçuk Mızraklı hat hilbijartın ne hat hilbijartın navê zikaka biber dere mala min recik derbaz dibe o navê fermandarê fetehker yê Ereb İyad bin Ghanem hatî lêkirin guhert. Di sohbetek ejî tevlîbîn birayê min jêre got doktor 1400 sal dîroka İslamiya vî bajarê heye. Tu çima bi navê İyad bin Ghanem dileyîzî. Birayê wî jêre gotiye her birayê wî kêbe. Ev îtiraf etmezdir. Her min merak kiribî. Selçuk Mızraklı çima hat hilbijartin ne hat hilbijartin girtin û cezayek ew qas mazin danî. Demek ki Selçuk Mızraklı ji sebeba navê dagirkerê Ereb ji zikakê rakiriye altan tan û her birayê wî kêbe dana girt. Wekû dawî cihtikê gotinê min ji netewvanên me yên qelemhilgir re jî heye. Bi qewlê altan tan netewwan pergala rabira fêr bibin. Nixwe bermayî yekî mehelmî yê derkeve li nav çavê hewa binêre û bêje paştexta hewa jî neya hewaya. O ji dijîn û slogana zêdetir tiştek ya ji we ne we. Stiyên pergala rabin ra xwe liqandîn me bistrînin. Heta bi hevdîtinek din bi xatirê